Baş. Îro ez ê unboxing çêbikim. Cilê Kurdî ji min hatine ji Almanya. Ez ê pêşwa bikim bêkanî çi hatine ji min re. Ana vekim kam binare cil hatine. Merî gişî kirasê Kurdî hewlo ev ji min hatiye. Yeka pir hêja ji min kartonek şandiye gelek kiras tê de ne. Evaya û bi xeftan re wê pir xweşik be. Evaya deynin alîkî. Ev jî kirasek reş e. Hewlo û piyê wê jî wilo ne. Minara jî ê bi ser de yî belkî. Ya jî wilo tê wek xeftanek reş e, tenik e. Ev jî Minerin ev kirasana giş her yek û bi rengekî ye. Binerim ev çawa ye? Xeftan e. Xeftanê ser kiras de. Her yek û rengekî û ceka minerim bê ew çi tebiqîn li ser hev. Ev jî kirasekî zer e. Ev kirasê bin e. Ev jî ê pamba ye. Gelek kiras in, her yek rengek e. Min ev xeftan belkî vaya jî xeftan e. Xeftanekî hilo şîn hilo ser kiras bera xwe dike. Dê jî xeftan hene. Ev xeftanê reş li ser her rengî dibe. Holoyî. Dûr ez karim pêş we bikim bê çawa li mero tê. Holo piyê wê jî gelekî xweşik in. Ev jî ya jî kiras e vaya. Rengê wê pir xweşik. Gomere Îkseswarata jî bi ser dil xwe ke wê pir xweşik bibin. Ev çekê kurdî ne. Ev jî kirasek hewlo. Ev kiras ser vî xeftanî wê bibe. Wê xweşik be dibêjim. Ev jî kirasek e hewloyî rengê wê. Gelekî xweşik be. Dibêjim. Minan bê çi xeftan ser dibe ya jî îkseswarat em jî kirasek dine. Gelek kiras ji min hatine. Hewlo bawerim wextê ku me re qayîşa a kurdî li xwe bike ya jî em bêjin îkseswaratê wê wê xweşik bin. Ez ê dûra pêş we bikim bê li ser xwekirinê wê çawa ne. Ev jî heye. Ev jî ez bawerim ev xeftane. Ev jî bilo. Nare çi xweşik e. Ev jî xeftane. Hele çi kiras dibin vî xeftanî de xweşik e. Ev xeftan wilo ye. Xweşik in, cawê wê pir xweşik in. Em binavin ev jî xeftan e. Xeftanek bê pî. Holo. Û ev jî xeftanek dine. Ev rengê wê pir xweşik e. Piyê wê. Serxwekirinê wê pir xweşik bin.